Şerfedîne dînê me ye, Şerfedîne dînê me ye, Şerfedîne dînê me ye, ewa taca serê me ye, ew roniya çavê me ye, ew roniya çavê me ye. Belê temaşevanên ji em dengê Botan ked û xebatê xwe çûne gundê Kîwex çarşema sû çarşema Nîsanê. Birayê me yên Êzîdxan em cejna we dil û can pîroz dikî. Îro çarşema sor em hatine gundê Kîwex bakurê Botanê Kurdistana rengîn çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe yên hatî gundê Kîwex nêrîn û gotinê ew em visînî. Ez baş dizanim vê bihara holî xweş û geş bernameyekî dilê heve vê temaşevanên hêja û delal kerem kin em hev ra gundê Kîwex bigerên, çanda we û dîroka we û nêrînê wan bistînin. Şerfedîna tu bû ji xerbê, Şerfedîna tu bû ji xerbê, Şerfedîna tu bû ji xerbê, Çep û rast dimirin ji kerbê, Çep û rast dimirin ji kerbê, Çep û rast dimirin ji kerbê. Şerfedîne dînê me ye, Şerfedîne dînê me ye, Şerfedîne dînê me ye, Ewa taca serê me ye, Ew roniya çavê me ye, ew roniya çavê me ye. Bira tu çawa nî tu baş î? Baş im ser çavan bi xêr hatin bi silamet hatin gundê Kîwexê îro çarşemba çarşemba sora li bîr û baweriyê me em ê rojbûna dinyayê avabûna dinyayê çîçek gul sosin û beybûn û jiyan û hemû tişkê di vê rojê hate afirandinê. Û li gorî bêr bîr û baweriyê me em bêjin ne te dî bîr û baweriyê me. Nuhu gundê Êzîdiya birayên me yên Êzîdxan Botanê de ev gund tenê ava ye. Herêma Şirnex de gundê Kîwex tenê ava ye. Pekî gundê Kîwex îro ev çarşema sor yanî nêrînên hewe çi yên ev qa milet tên ji bajarê Şirnexê, Botanê, Mêrdînê, Amedê, Wanê hemî derên dinyayê tên vê dê. Û tên keyfxweşiya he, cejna he pîroz dikin. Nêrînê te çi in? Em pêşî xêrhatina wan hem her kesê keskî ku riya me girtî û hatî gundê me hatî çarşemba sor em xêrhatina wan dikin ser çava û ser sera hatin. Wan jî em tenê nehiştin em jî bîranîn anîn saeta wan xweş li laygo miştergotî li bîr û baweriyê me vê heyva çarşemba sor em Ji ewa dinyaya şînbûn, keskbûn, avabûn vê heyvê de hatiye çêkirin û qenca jî yanî em gelek em hevdê em hevene yanî çi mesîhî bê çi êzîdî bê çi misilman bê em birak birayê yek in ferq û meylî me niha min Ewropa bawer bike ev 47 sala li Almanya me û 47 sala jî her însanî min rabûna min rûniştina min hêvîdar in Got ev biratiya me got hebkî ew ketiye dewam bike xweştir bê, geştir bê, baştir bê û em yek ziman in, yek kultur in, yek yanî ferq û meylî hin bikin nezan jî bikinê em ne di fikrî wan de. Mêvanên hêjo em ê hêcê xwe bişkênî. Ku ez ê bikorî wî o ne wê bikorî me. Dê Allah û ya Xwedê. Ya bî ya Şêx Hadî û ya Melekê Towis û ya Laleşo Nûranî. Ya jiyana rast û rastî dir. Ya Melekê Tûs û Şêx Hadî û Laleşa Nûranî. Em hetikî. Ez pî şans e temaşevanên hêja delal. Her dem hêcê min holî dişkê hûn dibînî. Em yek dijî bişkenî. Em ê yek dijî bişkenî. E. Belê. Ema ez bi tûlî bide vê nexlê. Dîsa ya min şikest. Wî jî lî da ya min şikest, min jî liya wî da ya min şikest. Her garîban û belengaz û bîdev ezman û sed tanî û cûnî û bêriyên zûzanê ez rebenê Xwedê me. Sax bî û spasê te diyo tu bînî xêr û xweşî. Til cem e şêrînkî hezîzî delalî, kultura me, hebûna me, jiyana me tu şanî me dê tim û daîm û tu her hebî û tu cayê de bi xêr hatî û ev miletê hatî jî bi xêr hat. Sax bî spasê te diyo. Her baba. Tu çend tu baş î? Baş î Xwedê ji te razî. Tu ji kî vatê xwişka min? Xwedê em Herzexê hatine. Herzex eşîra di dêro yî. Em eşîya Sorana ya di dêr ya ne. Sêra ya dora ser çava hûn xêr û silamet hatî. Îro cejna çarşema sor ya birayên me yên Êzidî ne. Hûn ji cejna we hat. Nêrînê heve çi din? Em nêrînê xwe cejna wa pîroz dikin û xêr û silamet hatine û ser xêrê bî ji tevara û sipas dikim. Ez êdî naştexilîm. Tu çira naştexilî? Dronê te torê, pirsgirêkê heye. Ma ez naştexilîm. Çi bêjim? Hema tu çi bijî me qebîl e. Mala Xwişka min keyfa wê hal malê bû ne weye. Ştexilî ew naştexilî jî tê dewam kî. Ka tu çawa tu baş î? Wellahî tu sax bî xalê Mehmet, ser sera ser çava hatî. Navê te bi xêr. Her hebî, navê min Emîna ye. Xwişka Emîne tu ji kû de hatî? Xwe ji Hezexê hatî me. Belê. Maşallah Herzexê, Midyadê, Mêrdînê, Şirnex, Cizîrê, Silopyo hemî botan hatiye vê dê îro. Belê wallah. Ez hatî me daweta malbawê xwe me. Ez Êzidî malbawê min in. Eslê xwe em Êzidî ne. Vêca ez te re bêjim işit ginê navê işita heser me de hatiye xwe de misilman bîne. Bila em kes xwe nexapînî, em kes yanî xwe neşehitînî. Yanî em em holê. Hanî û tu ji ser sera ser çava hatî ez geşna wa pîroz dikim ji vê de heta Almanya, Ewropa, Hollanda, Belçîka, Rosya, Şingalê, Rojava. Ez çiqa beşna xwe li ber gênc û şehîdê Rojava de tedwînim. Ez çavê wa maçî dikim, çavê wa dayika maçî dikim û tu xêr û selama ser sera ser çava hatî Mihemed ez cîranê te yê Cizîrê me. Ser çav neyê. Tu her hebî, em jî keyfxweş bî dîtina te û hatina te tu gelek sax bî. Tu saxtir her tu her hebî û Xwedê Tealê mezin xweşî gigê bîne dinyayê û vê canê dinya xweş bibe ya Rabbî. Tu vê qetl û qutîrê ji bisekinî ya Rabbî. Tu qedrê wî kê navê te li cem te şîrîn tu Rabbil Alemin ya Rabbî tu bidî xatirê Xwedê tu derîgî qêrê ji ometa xwe re vekî û tu ji me re ji vekî. Tu sax bî û xatirê te tu. Xêr û selamet ser serê min ser Sax bî spas. Dev li ser serê. Xêr bî ji te re. Ev ji te xwedê te nere ev ê temam kir. Ma ez çi bêjim ez Xwezî Ellah holê rojê tangî de ew rext e. Ez cejna Êzidiyet teva pîroz dikim û heta Almanya, Ewropa û ser çava hatine û serketin bi ji me tev de miletê Kurd tev de rabî û xêr û selamet. Ser serê min. Ka tu çawa nî tu baş î? Wallah ez baş im Xwedê ji te radî bê. Navê te bi xêr? Navê min Zahîde ye. Wey Zahîde tu xêr û selamet hatî. Tu ji kî de tê holê? Em Cizîra Bot hatîn. Wey tu ser çava xêr û selamet Cizîra Botan heta bêde tu xêr û selamet hatî. Tu gelek sax bê. Ji nêrînê te îro çi cin, gotinê te çi cin? Wallah gotinê me çi ne gotinê me hemû ser sera û ser çava hatin. Hûn jî gelek bi xêr hatin. Silavê min ji hemû wan re hatine û xilas. Ma çi dibî û tu bibînî xêrê xweşî de û xatirê te. Gelek sax bê ser çava. Tu xêr hatî. Xwedê ji te razî be. Navê te bi xêr? Eyşe. Xwişka Eyşe tu ji kî de hatî? Ez Silopî hatî me. Wê tu Silopiya rengîn heta kî wext tu xêrê silamet hatî. Razî be. Bawer bike heçî Silopiya temaşe bike yê bijî xwezî ji xêrê xwe de re em şûne Eyşê biya em çû biya gundê kî wext Êzîdxanê. Xwedê ji te razî be. Hevalê hêja jî hatiye. Were tu jî were. Ew şerm dike ew ê deş min va. Navê te bi xêr? Selma. Wê tu xêr silamet hatî Selma. Halê te çi ye? Baş e Xwedê ji te razî. Hûn çawa ne? Min ê bigot tu Eyşê. Ev Selma çi dixwînî mehdeyê xweş bûye. Zanî çira mehdeyê xweş bûye? Hatiye gundê Kîwex. Vê roja Nîsanê, vê cejna Êzîdxanê pîroz dike lema holê mehdê te xweş bûye. Evet. Ne waya? Ah. Welo tu xêr silamet hatî. Tu Silopya kî miletê kî malbatê? Ez Gelendûrî me. Gelendûrî? Ez Şirnexî me. Bajarê Şirnex. Tu her hebî. Tu gelê sax bî. Vêca te îro vê de çawa dît? Gelê xweş e. Em hatine Îda Êzidxanê. Gelê xweş e kî wix. Xwedê me jî xweş e. Her sal ez tê rastî. Vêca em hin car car çî Laleşo Nûranî, Laleşo Nûranî sana Me got em ê bê fêdê. Erê wala xwe tiştar. Tu sax bî, tu ser çava hatî û spasî heval. Ser çava xwe tiştar zî. Spas, spas. Mêvanên hêja em dawet vir digero yek roz ez me ket. Birayê me vêca kî stranê bêje ez nizanim tu ser çava hatî. Ser serê me, ser çavê me, hîn çawa ne hîn jî xêr hatî. Em vê strana te diyarî birayê Şehban Zaxoka Bahdîn û Mihemed Hacî dikî. Aynî wele. Keremke hemî temaşevan û gundî û cîranê hatîn vêdê. Spasiya te Wey lê min dilê wî xwe vêca çiqas şaşka wî spehye. Te hûlî çi xwe ye tu şirînî? Dê me çi nexwariye bira me. Çi ye lemo şirîne hûlî? Gelek spas. Em yo Şerfedîn e, Stirhana Şerfedîn e. Eylê min dilê te xwe. Kuro ez derdê te nebînim. Şerfedîn e ji dînê me û ew tacin sirê me ye. Rojek mübarek e, îda birayên me Êzidî ne. Em îda we pîroz dikî. Spasî bo hewa hemî kesê. Alkış, alkış. Şerfedîn e û dînê me ye. Şerfedîn e û dînê me ye. Şerfedîn e dînê me ye, ew e taca serê me ye, ew roniya çavê me ye, ew roniya çavê me ye. Çarşemba serê Nîsanê Çarşemba serê Nîsanê Çarşemba serê Nîsanê Şerfedîn Mîrel Dîwanê xeber bidin Kurdistanê da qewî kêne îmanê Şerfedîne û şerfedîne û şerfedîne û şerfedîne şerfedîne û dînê me ye ew e taca serê me ye ew roniya çavê me ye. Çarşemba serê Nîsanê Çarşemba serê Nîsanê Çarşemba serê Nîsanê Şerfedîn Mîrel Dîwanê xeber bidin Kurdistanê da qewî kêne îmanê Şerfedîne û Şerfedîne Şerfedîne û dînê me ye ew e ronya çavê me ye ew e taca serê me ye Şerfedîne û dînê me ye Şerfedîne û dînê me ye Ez spasî awatiyê me. Yekê tinem te bernadî. Mêvanên hêja ev strana îro gotî diyarî îro e. Min ji ev qo gundî û cîran û mêvan û temaşevan hatî em piyekê tine bernadî lazim e bîjî ne weye qey. Em çi bêjîne? Te heval dibîjî lazim e bîjî. Tamam. Debije ez qurbano. Em ê wele bijîn jî eşlik bi destê xwe jî lê bidin û yê bizanê jî bila eşlik bike holî me bikitin. Delele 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 le sultanê delele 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 le delele delele le sultanê çêlek doşê lê lê bêrîvanê Çêlek doşê lê lê bêrîvanê Mosfiroşê lê lê perekanê Mosfiroşê lê lê perekanê Pere maye lê lê ser dikanê Pere maye lê lê ser dikanê Ser dikana lê lê Eliyê Xanê Ser dikana lê lê Eliyê Xanê Nebî nextê lê lê li Elî Xanê Nebî nextê lê lê Elî Xanê Vêgre Delê lê delê lê delê lê lê Delê lê delê lê lê Siltanê Delê lê delê lê delê lê lê Delê lê delê lê lê Siltanê Tu her hebî deng û dilê te sax be em spasê te dikin. Em jî spasî ewe dikin. Em dîsa cejna birayên xwe yên Êzidî pîroz dikîne. Spasiya wa dikîne. Em ê hatîn ziyareta wa, îda wa, îda wa pîroz dikin. Ser çava, ser sera. Silamê me bo bütünê Kurdistanê heye. Em rêz û silamê xwe ji we re rê dikî. Spasiya ewe dikî me. Tu her hebî û spasê te dike. Tu jî xêr hatî. Nav xêrê de be. Tu ji kû dê hatî? Em ji Mêrdînê nava Mêrdînê hatinin. Ji bo hevalê Êzidê me hevalê me cejna wan pîroz dikin. Xêr û silametiyê bi înşela. Başlar ji Amedê, Mêrdînê, Şirnex hemî derên Botanê îro hatine. Hemê bölge hemê nava Kurdistanê hema em birin vê coşê vê cejnê em pev re pîroz dikin. Nêrînê te îro çi cin, gotinê te çi cin? Tavayê hevdu mirovê me îşele aşîtî azadî xweşbûnê nîsanên xweşbûnê xweş kirê bikin. Tu ser çava hatî û bimînî xêrê xwe. Hûn jî xêrhatin spas dikim sax bin. Sax bî spas. Belê mêvanên hêja delal em hatine gundê Kîwex xwişka me a hêja tu ji kûdê hatiyî tu ser çava hatiyî? Xuda deşta darê hatime heta vêdê. Deşta darê. Tu xêr û silamet ser çava tu hatî eşîra giran. Xuda eşîra giran. Wija te vêdê çawa dît xweş nexweş? Xuda zehf xweş e pir xweş e. Vallahi. Dê her sal bê êdî ana. De înşallah Xuda hez ke. Dema hûn bixwazî bê hûn ê bidî Ferxedîn Başkan ez derdê wî nebînim zaten her dem orîkar e ji deşta dayê re û yê hewe bîne vêdê. Ehe Xwedê me bîne. Vallahi bîne. Tu her hebî û tu gelê sax bî. Sax. Tu bijî ew Halîme zaten xizmeta gel dane. Ehe Xwedê Halîme me dîne tişta rast. Çi got te Halîme beledî başkanê vêdê? Xwedê digo her xwe bigerin digo ez ji we digo em hev re erin. Tişk zaf xweş. Tu her hebî û tu ser çi. Te vêdê çawa dît? Xwedê zaf xweş aslında ev de zaf xweş e. Tişk zaf xweş e vêm çi. Tu carê yekemîn e tê û tu her dem tê. Xwedê ilk kez hatim îşar vê nerdigiştim. Vêca tu elîmê tê her sal bê. E Xwedê min we. Eyvallah. Tu her hebî û spasiya te dikê û tu bînî xêrê xweşî de. Sax Sax bî spas. Tu çawa nî tu baş î? Baş im sax bim hûn çawa ne? Navê te bi xêr? Dîlber. Xwişka Dîlber carê yekemîn e tu tê vê dê an tu her dem tê? Valla ez ilk defa têm gelek xweş bîm bizam ya welî xweş e ez ê hê pêtir jî batana. Min sala xweş îsal bî par em hatî baran bî firtûne bî ne welî xweş bî lê îro tov e ev e not roj e botanê de nigome îro tov dît ji xwe. Xwedê eynî wisa îro roja wa şansê wa heye roja wa gelek xweş e em jî hatin em gelek keyfxweş bûn vê dê gelek xweş e. Çi dê hatî vêca Dîlber? Ez ji deşa dayê hatime hire. Maşallah deşa dayê kes neme em oldu. Erê me hemî anîne. Hemî çikê hatî vê dê? Belê. Eşîra di dêra. Eşîra di dêra me hemî toplatmişê vê dê kiriye. Ser çava nêvgul û nêgiz û sisin û beybîn û tu hatî gundê kî wext? Ser çav nêş. Dîsa yê nîzînc hûn î. Yê ji Mêrdînê, ji Amedê, ji Batmanê, Sêrtê hemî dera hatî dîsa yê nîzînc hûn hatine. Belê em nîzik in. Piştî vê saetê em ji xwe re werin êdî here. Gelek xweş e, gelek keyfxweş bûn. Tu ser çava hatî û tu bibînî xêr û xweşî da spasî te. Ser çav nêşin eyvallah spas dikim. Navê te çi bî? Qumrî. Çi bî? Qumrû. Qumrû, Qumrû ji bajarê Batmanê hatiye Kîwexê cejna Êzidiyên birayên me, xwişkên me, Çarşema Sor, tu xêr sira me ji Batmanê heta bidê tu ser çava hatî. Vê dê xweş e? E. Wey lo me dilê wê xorî hewqa camêr e. Tê êle bê an tê hema vê cayê tune bê tê her dem bê. Tê sala dijî bê vê dê. E. Eh, devlo ser çava tu kî hatî? Em û diya xwe. Were doy koy were. Doy koy were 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 were. Were were ku tu çanî tu xêr hatî. Sax bê spas dikim hûn çi dikin û çawa? Yekî wey te holî zarokê xwe bigerînin Kurdistanê gelê gelê baş e. Ez her dem dicînê ziman bila miletê me Kurdistanê her dem bigerê. Neçin bajarên xerîbî û metropola ne welye? Belê wala weye. Em gelê hej welatê xwe dikin. Em her car jî digerin. Tu ji Batmanê gundê wê yî tu li bajarê Ez merkez didirûnim. Tu çi miletî tu kî malbatî? Ez jî Dawudî me. Eşîra didêra me. Ser çav neyêşin. Ser silamet tu ser sirê me hatî. Ser çav neyêşin. Selamê camê navê çi ge? Rodî Rûbar e. Rodî û Rûbar. Ka Rûbar? Her Rodî konî ge? Rodî Rûbar e jî. Te du nav kiriye. Devla tu her hebî nav li dinê bi Rabbî. Ser çav. Rodî û Rûbar îro mehdê wî nexweş bûye. Moralî bozik e. Belê. Ev çira hotiye îro? Ji xew re bûye. Rebbenê ciga neyarê wî nemayê jê re. Hê hê jê re hêk neanîne. Tu her hebî û tu gelê sax. Ser çav. Sax bî. Berî temaşevanê ji em dengê botan ked û xebatê xwe gundê Kîwex dikin. Tu ser çava xêr û silamet hatî gundê Kîwex. Sax bê spas gelek. Te vê dê çawa dît heval zêrîn tu ser çava hatî? Ser çav neşin gelek sax bê wala vê dê gelek xweş ez cara yekemîn ez tê me vê dê ama gelek xweş e. Axbal her sal halê xweş e. Rojên xweş rojên geş em hemî hev re bibînî. Amîn ya Rabbî. Gelek xweş e wala tiştik yanî ev çend du sala barkim halê ew diye. Ez çar sala rastî jî tiştik gelek xweş çêkirine û tiştik gelek geç jî bile Kultura berê var danîne, çand û kultura berê ye. Em gelek keyfxweş bûn îro. Tu ji Cizîrê tê? Eh, eh, ji Cizîrê têm. Ez û dotmamê xwe em tev de hatine. Em ê malbatî hev birê xwe da vê. Erê Xwedê her sê çar bal. Heval zêrîn, heçî te temaşe bike, yê bijî xwezî zêrînê gotibiye me em jî çûbiya wê. Wa. Wala dixwazim. Bila her kes were wala rastî jî. Û nêzînge jî zaten. Ewla nêzîk e yanî dera me çine carê diçûne festîvalê wa çiya diçûne dera digeran lê ev de nêzîk e bi de xweş e jî îro jî rojeka xweş e ne baraniye jî ev e. Her hebî û tu bimînî xêrê xweşî de û spasiya te. Gelek ez jî gelek spas dikim ji bo röportaja te. Em jî kefşa te biye bela serê te. Erê xwe. Mêvanên hêja kefşa wê bî bela serê. Erê. Hema ser milê te de tê xwar hema. Erê Xwedê me jî got me got îro spî vegire dan serê xwe. Bila tu ser çava hatî û Xwedê rehetiyê bide. Gelek sax be spas tu jî bi xêr hatî. Ser çava xêr. Berê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe Bakurê Botanê Kurdistana Rengîn gundê Kîweq çarşema sor sirê Nîsanê em cejna birayên xwe yên Êzidî dil û can pîroz dikî. Birayên me hûn xêr hatîn û serçava hatîn. Saxbê spas dikin pêşî em cejna Êzidxan pîroz dikin û em dibêjin miletê me ji derve hatî jî tev ser seraser çava hatin û em jî dîreniş Botan taraftar û grûbê Amedsporê ne û yanî em hatin cejnê pîroz bikin em hatin cejna Êzidxan pîroz bikin û careke dê jî pîroz dikim û serkeftinê ji Amedsporê re dixwazim. Mêvanên hêja îro em gundê Kîwex in. Em jî dil û can Amedspor serketin jê re dixwazîn. Xwedê hez ki du heftî dî serketina Amedsporê yê hemî Tirkiye de yê nav û deng bi. Bosta paytexta dilan bostan û bax e. Bi şitl û şîlan û gulşen û şax e. Sora Amedê li ser dilê me hemî kurd e. Wek mor û nexş û dax e. Serketin ji Amedsporê re serketin serketin serketin. Hûn her hebî. Sax bê spas dikim. Her bijî ji Amedsporê re. Belê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe Bakurê Botanê gundê Kîwex Zelamê camêr û baş û hevalê me Hecî Mistefa û tu ser çava hatî ez gelî keyfxweşî dîtina te avê dê. Spasiya te dikîn tu gelê sax bî em jî memnûn bîn dîtina hawa em hatî me got em ê bîn ev diyo êzidyo cejna Çarşema serê Nîsanê. Serê Nîsanê em ê pîroz kîn û ew ê dîk xweş e cejnik xweş e û coşik xweş e. Heyecanek, moralek spehî, motivasyonek taze heye. Eğ bil her sal ji miletê Êzidî re, ji miletê Kurd re, ji miletê me hemiya re spasiya te hemiya dikî. Hela we ser ser serê min, ser çavê min. Gelo sal. Nerînê te çi bî, te bidê çawa dît? Bêdê baş e. Hestê xwe yê kevin bi sala milet derdixe ji derve. Ev jî hestiyarîk baş e, çûşik baş e. Ev nût roje her dem baran îro tenê tove jî. Tova îro xweş e, îro îro spehî çêbûye. Sal jî xweş e, îro roj jî xweş e, hewa jî xweş e. Milet ji xwe re hatiye vê dê. Lê qelebalixek mükemmel heye. Cûşik taze heye. Weke gava dijî min gotî, hestê xwe yên hatîn bin destkirin derdixe ji derve milet hêdî hêdî înşellah wê derkevin. Wê milet ser bikeve. Daxwazim. Em spasiya hatina te û dîtina te dikî tu her hebî. Em jî spasiya te dikin Welê Mihemed. Tu gelê sax bî, her hebî, dem baş. Tu jî ser çava hatî xêr silam. Spas dikim erebî mola. Keyfa te rewşa te çawa ne? Spas dikim gelek boş şad bûrê. Roja îro te çawa dît? Îro çarşembe serê Nîsanê cejna gelên Êzidî ye çarşemba. Sor dibêjin ez jî cejna gelên Êzidî di serî de cejna hemû gelê Kurd û gelê ku hatîn bindestkirin cejna a pîroz dikim. Hêvî dikim ev cejn bibe sedema rojên azad, aram, wekhevî û yekîtiyê. Spas dikim. Tu her hebî tu nêv gul û nêrgiza de hatî û spasiya te dikim. Spas xweş û nerebî dîsa cejna we pîroz be, cejna gelê Êzidî pîroz be. Hêviya rojên azad û aram de em hev re yek dil, yek ziman, yek jiyan bijîn. Sax bî û her hebî. Spas hunerebî. Mêvanên hêja holî car car em wêna jî ji xwişkê xwe re digirî. Ka tu çawa nî tu Walla saxiya te Xwedê ji we razî bê hûn çawa Tu ji çi de tê holî? Em ji Cizîrê tên. Wê tu xêr sira. Ca wala qey tu ji Nîroqê tê. Wela tu xêr sira me Xwedê ji we razî bê rehmetê bavê we tu ser çava hatî. Keleşana bedara wey la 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 wey la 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 Kurikana bedara can dilê min emrê te Ti ji navê were xara wey la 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 wey la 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 Ti ji navê. Can dilê min emrê te. Xwedê em belo xwe jî venokî ne waya qey. Hemî li dawet vir digera wê raz ez voçer. Bijo bîj ev gundî û cîran û mêvanê hatî mane te kiçkû. Hesen Hesen e bilo lawo wellay Hesen e way Hesen Hesen e bi delalo wellay Hesen e way Were mala me bi Hesen o rûne û nekene way Were mala me bi delalo rûne û nekene way Hesen Hesen e bi lolawo wellay Hesen e way Hesen Hesen e bi delalo wellay Hesen e way Damla hemî onîn belo xwe mo bilo bes e qey no wala yek dijî ah fekê kerem kerem. Xwedê dengê we quzil qurtê jî bitê. Xwedê tê pe. Wa. Mêvanê hêja dengê we quzil qurtê jî biyê bîje. Welê tu ser sirê me hatî kerem kerem. Wa dibînin Diyarbekir rabû cot kal û kar kir. Wa dibînin Diyarbekir rabû cot kal û kar kir. Min û te bi hev re ban dikir yan mirin yan Diyarbekir. Her bijî Diyarbekir yan mirin yan Diyarbekir. Min û te bi hev re ban dikir yan mirin yan Diyarbekir. Her bijî Diyarbekir yan mirin yan Diyarbekir. Diyarbekir bozlevanî çardorî wî mêrg û kanî. Diyarbekir bozlevanî çardorî wî mêrg û kanî. Min û te bi hev re soz danî yan mirin yan Diyarbekir. Her bijî Diyarbekir yan mirin yan Diyarbekir. Min û te bi hev re soz danî yan mirin yan Diyarbekir. Her bijî Diyarbekir yan mirin yan Diyarbekir. Tu çawa tu baş î? Gel sax bî her hebî. Tu xêr selamet hatî xemla xwe va û cilo libasê xwe holî botanî va û mîzera koçerî va tu ser çava hatî. Tu ji xêr hatî ber me. Halê te çi ye tu baş î? Elhemdulillah tu baş bî Xwedê selametî. Navê te bi xêr? Navê min Êxsîra bin dest e. Çi de? Navê te bi xêr? Asya. Asya. Asya bindest. Wey tu xêr û silamet hatî. Tu ser Erê Xwedê em bindestî ne çimkî di gelek sax. Roja te îro te çawa dît xweş nexweş? Wala gelek xweş e. Xwedê tifaq û hizûrê bide me tev de înşallah. Tu ji Cizîrê tê? Belê. Eşiyay kiçayî? Belê. Ser çava xêr û silamet hatî. Tu çawa nî xwişka min tu baş î? Ser çavê me xêr û silamet. Navê te bi xêr? Navê min Bedrê ye. Xwişka Bedrê te vê de çawa dît xweş nexweş? Gelek xweş dî em Cizîra Boto hatkî îro em vê rojê gelek xweş dibînî em gelê xwe pîroz dikî rû Xwedê vê rojê xweş her demê jî nêv me de çêke û em jî xîrhatina hewa û va însanê hatî vê dem xîrhatina hemî çi kojîtî û hemî çi jî ser sere û ser çava hatî û Xwedê ziyaretiya me qebîl ke. Amîn ya Rabbî û xêr silamet û hûn bimînî xêr û xweşî. Sağ spas. Ber temaşevanê ji em dengê botan ked û xebatê xwe em çûne gundê Kîwexê. Nerînên xwişkên xwe birayên xwe em disînê û hûn ser çava îro hatî. Serê çar neşe em hatine çarşema serê Nîsanê pîroz dikîn. Hemî Êzidxana em cejna pîroz dikîn. Ser xêrê bê înşallah. Tu ser çava xêr silamet hatî. Roja îro hewe çawa dî? Gelek xweş e. Hûn her sal bê ane. Wala gelek xweş em her sal hemî kes bila werin. Cuşe ev qerebalix nêrînên te gotinê te çi ye? Xwedê etkinligê hûlê festîvalê hûlê ji Cizîrê re boş e ji miletên me re boş e. Tiştê wa bizanin. Zaten eve sê meh bî her demê baran. Xwedê bereketê bide îro tine holî bî tav mila jî dema bî tav û zehkên kîwexê. Mihrîcana Êzidiya çarşema serê sor hemû hatin. Gelek baş çêbî. Îro tav bî gelek baş çêbî. Tam dinya xweş e. Tu ser çava hatî û xêr silamet. Razî be hîn jî xêr hatî tu sax. Cejna îro nêrîn heve çi cejn? Hûn gelekê bi xêr hatin ser çava. Ez vê îdê lê Êzidiya hemû ka pîroz dikim. Xaseten da ku bavê xwe, xwişk û birayê xwe. Îdeke gelekê xweş e bi rastî û kêfa me gelek tê. Heke çar sal em tên vê derê em ya ku dodbînin, em teqalîtê xwe bi şiklekî sipehî em derbas dikin. Bi rastî tiştekî gelekê xweş e. Gelekê bi xêr hatin. Em her sal tê vê dê. Maşallah tu her sal hereyî. Erê her sal ez vê derê me û ekîd e. Tu ji Midyadê te ne weye? Belê ji Midyadê tê me. Ser çava hatî. Nêrînên te, gotinên te çi din îro? Gotinê me ez dibîjim Xwedê li Êzidiya hemûyê bike xêr û her însanekî bigihîne hedefa wî û me jî guhdara û rastî jî ez dixwazim yanî her însanekî karibê herdîm li vê derê bê li vir hadir bibê bi şiklekî sibehî îda xwe derbas bike. Sax be, ser çava. Ev ji xwe min navê te dikevî Belo. Ne wele? Belo tu çawa tu baş? Başim sax bî. Çawa te çi ye? Hemde leyviya Xwedê bes. Em dema hevê de dibînem kêfxweş dibî. Wala em jî dema we dibînim kêfxweş bin dîtina we. Gotinê te, nêrînê te îro çi ye? Wala yanî ku mirov miletê xwe bînê ekî de wê kêfxweş bê û rastî gelekê xweş e. Maşallah hingî sala baştir e, qerebalix pêtir heye. Erê wala û ew bitir yanî qerebalix hebe xweştir e jî. Erê. Hûn ji zata ji Midyadê tên? Erê ji Midyadê têne heca xwe. Ve çend sal e hûn Midyadê? Ev teqrîba çar sal e. Îsal hewe nekarî hûn biçî Laleşa Nûranî, hewe hecê xwe vêde qebîl kir, Xwedê hecê xwe qebîl ke. Bes îro nêrînên miletên hewe pêtir pêtir Botanê de Amed, Batman, Cizîr, Şirnex, Silopî Botanê de gelên milet hatine vêdê. Ev nêrînên gotinên hewe çincî ji miletên xerîb re tên hirene hewe? Wala em bi xêrhatina wan bikin û ser çavê min bên. Yanî ev der ciyekî pîroz e, her kesî werê ser çava. Û em jî kêfxweş bin ku wexta ku em werine vê derê. Tu her hebî û tu ser çava hatî. Sax bî. Navê te bi xêr? Mîrna. Çi bî navê? Mîrna. Merna. Tu ser çava hatî. Zaten te dît çi got? Nêrînê te îro çi gel? Walla em zaf kêfxweş bûn yanî xelkê me hemû li vê derê ji devera jî hatîn em zaf kêfxweş in erê walla. Eyda Êzidxanê hemû kê pîroz dikim. Eyda çarşemba sor. Tu ser çava hatî û em spasiya te dikî û tu her dem xêrê xweşiyê de bî. Înşallah her sal em ê kêfxweşî werine vê derê. Sax bî spas her hebî gelê sax bî. Ser bê gelek memnûn. Navê me Îlhan Cizîrî ye. Ev çarşemba serê Nîsanê ya Êzidî em hemiya pîroz dikin û em jî bajarê Cizîra Botan ser navê Necat Muxtar û havalên hemiya jî cejna Newroz çarşemba serê Nîsanê em hemiya pîroz dikin û ya ekîba te jî bi gelek xêr hatin. Çawa tu baş î? Baş im, sax bim, hûn jî bi xêr hatine. Tu ji kî re tê hûnê? Xwedê em Şezexê hatine. Hûn ser çava tu çi miletî tu xwe Xwedê em Sorî ne. Ser çava xêr silamet û. Ser çavê te sax be Xwedê ji te razî be. Te ê roja îro çawa dît? Xwedê xweş e gelekî keyfa me tê. Eyda we pîroz bî. Em mane keyfa xwe xweş kin. Keyfa we jî xweş bî. Xwedê ji we radî bî. Sax bî û ser çava tu hatî. Ser çavê Tu çanê dayê tu baş î? Sax bî û ser çava me eyda we pîroz bî. Sax bî ser serê me. Tu çanê tu baş î? Ser çava. Tu ji kî rê tê holî? Maşallah mêvanên hêja. Hêdin xwişka delal cejna he pîroz bî îro. Sax bî. Îde hewaya ne we îro? Erê. Ey wala ev hûlî te ço çêkirine tu ji me re biko behsê bikî. Ev cejna me serê salê ye. Belê. Em her sal vilo çêdikin. Reng û reng kesk û sohr û zer û. Ko bi co tê hêcê xwe re çe ko kê ez ê bikorî te hûn tê bikorî min dê. Bile. Devre. Mêvanên hêja em ên ho biceribînin. Ko ew ê bikorî min wan ez ê bikorî. Ne wê xalo yeke. Ev temam e? De Allah. Mêvanên hêja tu ca şansê min nîne. Em ê vê nexlê jî biceribînê. Hey hêgo min bişkê ji xwe ez garîban û belengoz e. Hey hêgoyê neşkê ku vije ya Allah û ya Xwedê û ya Melekê Tos û Şêx Hadî û Laleşa Nûranî. Elî bide. Hele te vir. Ne waya? Te vir xalo. Yê cara yekemîn hêgo vê şikest. Elhamdulillah şikir Rabbê banî re. Me hawara xwe gihand Xwedê û Pêxember û Şêx Xwedê û Melekê Tawus û hemîçka Xwedê Teala em dayê efû kirin. Tu her hevî em spasiya te dikî. Sax bî. Tu gelê sax bî. Ev çi ye hûlê hebûya xwe kirîn? Çi? Ha ço hûlê rengê we çêkirine? Ma rengo rengo ji Iraqê me anîn me ew kirin. Erê. Ev Şingalê hatine. Erê. Nivirin hêja hêjên xwişka me Şingalê hatine. Ne va marketên hene. Ava bibe, xweş bibe, kêf û eşq tê de dîsa weke berê tê de çê bibe. Her yekî min li deverekê ne wilo nexweş e. Em her yekî li deverekê ne wilo nexweş e. Divê em gundê xwe ava kin. Divê em jî weke xelkê em gundê xwe ava kin, gundê xwe sahîb derkevin. Gundê me jî gundekî xweş bû. Gundê me gundekî xweş bû. Bûka welêt bû. Ewqa gundê we dira dihatine keverzê şebeş û petîxê xwe tanîn me bêhvla we naşewtê. Ewqa gund xweş bûne jê me pê ve. Meydêne filih û misilmanê keverzê û tev de his bikin bere bêhvla we ji vî miletî bişewitê. Werine gundê xwe, gundê xwe ava kin. Dîs em gundiyê hevên, xal û xwarziyê hevên, em pismamê hevên, tişta berê çû çû. Niha duşulmîş bibin, zarokê xwe niha duşulmîş bibin. Bere hûn hemî hisa me bikin û bi xatirê we tev de û li cihê xwe sahîb derkevin. Li Tiradê ceng û halan e, xaltîkê zenfem malan e. Li Tiradê ceng û halan e, xaltîkê zenfem malan e. Lê bin xetê şer giran e, bin xetê şer giran e, lê bin xetê şer giran e. Temaşevanê jem dengê Botan ked û xebatê xwe Bakurê Botanê Kurdistana Rengîn em îro çarşema sirê Nîsanê Çarşema Sor Heca Êzidîya ye îro. Em hatine li birayê xwe yên Êzidî Botanê de bajarê Şirnex de gundê Êzidî ev tinê heye ava. Birayê me jî qelemê ev wêne heyên welê taze kişandine. Çend nêrînê me bistînî navê te bi xêr? Navê min Diyar e. Ez ji Şirnex hatîme. Ez talebe me. Li Unîversîte dixwîne çaremînê me. Ev waneyê min çêkê ku ev ji va zemanên vê gavê Talana Bakurê del tê kirin, dar jî kin ew termîk santrala Silopî ew rafînerê petrolê ew û caxê va çiya zayel divê bölgê û ji Bakurê re jî ne baş e. Ew çiyayê Cûdî û Besta û gelek za dîtiye ji vî nikalî ve û ev niho çiya heşinoyî xilas dibe êdî koçeyî jî çi yanî koçeyê li va bêlwa gel nema xwe li din zûzana û zûzana wê de Yanî heta ev termîk santralê heliva bölge de hebe heşnayî ji na çêbû heywanê me ji zayir bîne û ji ber qesê hemî de zer e. Zerbîniya tî de ew heşnayî xilas biya piyê duyê û piyê bêhne zaha dîtiye doyê me hemî hiş bîn. Heywanê me hêdî nika xwangê jî bi xwe wey Mixabin eve salan e Botanê de Gabar, Cûdî, Şirnex hemî çi Besta, Çirav hemî darên wê tên birîn. Xwedê Teala ne ewne çiyê we insana bi ewên darên xwezaya Kurdistanê tê birîn. Xwedê neyê li şore gelek spas. Min ji ser wê qesê çêkir talan gelê zîde ser wê qesê û em dixwazîn ev tişt bisekine û ev nexweşî û ev pîsî bisekine hêviya me heye yanî. Xuda ez kê sekine. Tu sax bî em spasiya te kî û serketiş te. Hûn xêr hatî cejna we hemiya pîroz bi cejna Êzîdiya jî pîroz bikin ez bimînin xêr û xweşiyê de. Sax bî spas. Ser çawa. Hatî vê dê. Ser û çav nêşin xalo. Tu ji kî de hatî? Ez Şirnexê hatime. Wey tu Şirnex hatu vê dê tu xêr û silamet. Tu ji kî de Şirnex hatî? Ez Hezexê hatime xalo. Hezex wey ser çava. Barkî en ya nîzîng tu hatî ne? Erê erê. Niza belkî ev jî ez nizanim. Tu ser çava xêr. Te îro vê dê çawa dît? Xweş nexweş? Quran zaf xweş e. Ez halo bawer nedikirim zaf xweş e. Pir xweş e. Îro hewa jî xweş e. Îro hewa jî xweş e ber vê ber vê eydê. Ev mehan e her dem baran tê lê îro xweş e. Herê. Ew jî ber eyda me ya. Sovî ser çava tu hatî. Ser çav nêşî. Tu jî xêr hatî. Navê te xêr. Navê min Zeynep e. Zeynep te roja îro çawa dît? Gelek xweş e ev der gelek xweş e heve jî wile xweş e. Yani. Her sal barekî tê vê vê de o ne? Ez îsal hatime vir. Erê carekî hatim. Ji Herzextê. Erê. Ser çava. Bi ca nêrînên hewayên birayên me yên Êzidî îro cejna we ye, îda we ye. Gelo gotinên hewe, nêrînên hewe çi yin yanî? Hûn ji we re çi dibêjin? Li cejna pîroz be. Were pîroz be. Belê. Eyda we were pîroz be. Tu her hebî û tu ser çava hatî û tu binî xêr û xweşiyê de. Sax bin. Sa bawer ke heçî te temaşe bikê bijî xweşiyan em şûna wê em jî çûbiya îro cejna Êzidiya gundê kî wex. Yani keyfa wa jî bêge û tu her hebî û tu bînî xêrê xweşiyê de. Sağ be. Spas her hebî. Ahlan sesirê me tu şon tu başî? Wallah saxiyatan. Navê te bixêr. Navê min Hemo. Hemo, sesirê me tu ji kî de tê holê? Ez ji Almanya tê me ji geliyê Sora me. Ez ê ez ê Êzîdî me. Tu sesirê me hatî. Cejna hewe dil û can pîroz be. Xwedê ji te razî be ew jî pîroz be. Pîroz. Em gelk Almanya gelkî para me te eşîn. Her êvar me meyze kirin. Tu her hebî hûn gel spasî spasiya hewe dike. Roja hewe îro miletên hemî Botanê de û ne Botanê de jî milet gel hatiye vê dê. Nêrînê hewe çi din? Ev xwe insan qesta hewe dike, cejna hewe pîroz dikin. Gelkî Gotinên hewe çi din? Gelkî xweşa milet halo bigî hev û halo milet ji his bikî û merheba bi hev re bê bi hev re bê gelkî xweşa. Ya Rabbi tu tifaqê bidî her çar parçeyê Kurdistan û Êzîdxan û Laleşa Nûranî û Şêx Hadî. Hûn her hebî. Xwedê ji te razî bî. Tu çawa nî tu baş î? Sax bêm baş im. Navê te bi xêr? Navê me Emîna ye. Xwişka Emîne tu ser çava hatî. Tu ji kî dê tê holê? Em ji Hezex tên. Hezex. Roja îro te çawa dît? Wellahî me qelebalixa halo ez dibêjim min nû dîtiye. Gelek gelek qelebalix. Maşallah gelek xweş e. Şahîke xweş derbas dibe. Belê. Nêrînên te, gotinên te çi din îro? Ez eyda cejna miletê me yê Êzîdî tev pîroz dikim. İnşallah her sala me li vê dê pîroz dikin pevra. İnşallah. İnşallah. Tu her hebî. Gelek Zelamê camê jî hevalê Elî tu xêr hatî. Gelek sax bê. Roja îro te çawa dît bira? Min gelekî xweş dît. Heqeten qelebalix zehf heye. Gelek însan hatine û cejna Êzidiyê miletê me em pîroz dikin. Keyfxweşî bê her sal. Erê, ser çavê min êştim. Sax bê spas. Ez baş im û bi xêratina we dikim û bi xêratina vê Çarşemba Sor serê Nîsanê. Navê te bi xêr. Pîroz û bimbarek bê navê min Şêrînê Helexî ji gundê Helexê ma. Em cîranê min gelek kevnasiya ne û serdeştiya ne. Ez eyda hemika pîroz û bimbarek dikim û ev jî birazîkê min e ew jê biaxifê. Tu xêr hatî navê te bi xêr. Navê min Mîran a. Wey ser çava Mîran te vê de îro xweş e û nexweş e? Vê de xweş e. Xweş e. Tu ser çava hatî tu her hebî û tu gel sax bî û spasiya te kê. Saeta we xweş hûn jî bi xêr hatin û tev de însanê ku hatin vê derê em bi wa kêf xweş dibin û her sal wilo ev xweş bê û xweşî li devê deriyê we hema ka bê. Sax bê ser çava. Rînê te çi cin îro tu ser çava hatî bê de? Nêrîne me û lê gelê keyfa me te em hatî vê de Xwedê bike ev sala bibe sala azadiyê û aşîtiyê înşela ya wekheviyê. Gelê keyfa me te eqbil her sal par hindibîn îsal pê pêtirin. Hengî sala paştir ez zîdetir tê. Înşela her zîdetir e înşela umûda me bi Xwedê heye em Kurdê ser bikevin serketin ya me ye. Xwedê me hemiya ji bin vê zilmê deyîne, Xwedê me her sal bibî ya azadiyê û aşîtiyê û wekheviyê. Her sal eqbil her sal hûle em bêy vod û em keyfxweşî xwe bibînin. Tu her hebî. Tu jî xêr hatî. Sax bê spas dikim ji bo hewe. Halê te keyfa te. Wallah sax bin em baş in hemdillah. Roja îro te çawa dît? Îro ji bo Êzidiyê me rojeka pîroz e. Em eyda Êzidiyê xwe pîroz dikin. û em serkeftinê ji gelê Kurd re dixwazin. Spasiya te dike. Tu jî xêr hatî, tu çawa tu baş î? Spasiya te dike, keyfa ser serê me hatî. Te roja îro çawa dît xweş? Gelek xweş e. Înşallah hingî sala paştir e xweştir e. Par jî em hatibî, em Cizîrê hatine. Gel em keyfxweş î, tiştek xweş e û şahiya hemî birayê me Êzidî pîroz dike û û gel roja xweş e û şahî ye. Înşallah hingî sala paştir yê xweştir bibe, yê keyfxweştir bibe, yê pêşdatir dikeve. û gelek qerebalixa û xweş e û em ji Cizîrê hatine û Tu sax bî û tu ser çava hatiye tu binî xêrê xwe. Xwasiya dengê bota dike ser serê min ser çava. Baş î. Baş im tu çawa ne? Tu ji kû de tê holê? Ez ê Mardînê têm. Mardînê. Erê. Hewe îro vê de çawa dît xweş nexweş? Pir xweş e. Erê. Ez bijî her tu elimê her sal tê vê vê de. Erê her sal bêm. Ne wele. Erê. Tu kî û kî hatiye re? Diya min, metka min, xaltika min. Malbat hemî hatiye. Xwişka me Xalîde jî Êzidî ye ji xwe ji vê dê ez Midyadê disekine. Vêca xwişka Xalîde ev qa misilman qesta hewe dikin gotinê hewe çi kin? Gotinê me em ji wan memnûn in herçî hat ser sera û ser çava bê. Ew jî însan beşer in firqa çi însanî nîne. Biratiya. Dîroka va heft melekê he yên vê dê seb çi vê dine tê bikoş me re bijî. Erê ew wekû remzê me Êzidiya adet û teqalîtên me ji mêj ve ne û rastî her sal em tên em teqalîtê xwe bi rê ve dibin. Em gelekî kêfxweş in wextê ke em bên û Êzidiyê me û miletê me li vê derê hadir bin ya ku de bînin. Erê wela bi xêr hatina we dikim. Milet hemî tê vê dê vo dorên her rojî kincga girê didin. Seb çi girê didin? Weke min gotî ji ez bîjim ev jî ji remzê me Êzidiya tê. Erê em bîjin Lalişa me, Lalişa me Êzidiya. Hema li vir jî heye li Iraqê jî heye. Erê. Sax bî hûn her hebî spas. Her hebî sax bî qurban her hebî inşallah. Ka tu çawa nî tu baş î? Baş im gelek spas. Hemû tu fotoğrafê xwe çişîn û diravî hemû. Ne em hatin ku em bibînin vê derê çi dibe. Hev ka tu ecele ma tê bifirî ma tê dinyayê xirokî ma tê kî bav çi holî ne hemû hev ka ecele. Em dixwazin em her derê bigerin. Tu her hebî. Tu ji Mêrdînê tê tu ji? Belê em Ji kî de Mêrdînê? Stewrê. Stewrê? Belê. Mivanên hêjo îro kes Mêrdînê nema. Stewrê hemî hatine vê de. Mêrdînê xwe hemî hatine. Amed hatiye, Batman hatiye, Sêrt, Şirnex, Botan, Zêx, ez hevalê hêjoyê hatî hemî hatine îro. Belê, belê em giş hatine vê derê. Vêca ev qom milet hatî vê de. Xwedê Teala tifaqê, huzûrê, yekitiyê bide. Înşallah rojên xweş û rojên geş em hemî teweyên Kurdistanê de em hemî hev re bibînî. Nêrînê te çi gin? Erê em jî vêya dixwazin. Em misilman in dîsa em me got em ê werin Eyda Êzîdiya. Em gelekî kêfxweş in ku em giş vê derê ne. Vêca tu zanî daxwaziya me hev birayên me yên Êzidî jî vêca ew jî bên cejna me pîroz bike. Em pêtir tê ye ne weye. Belê belê çawa? Bera ew jî werin. Bela ew jî werin. Ser çavê ser serê me. Ser serê me bera werin. Tu her hebî û em spasiya te dikî tu her dem seyran û govend û dêlana da bî û roj rojên xweş. Gelekî spas gelekî spas. Ka tu çawa nî tu baş î? Baş in, sax bê. Em gelekî keyfxweş in. Em hatina gundê Êzîdiya. Em hal û hevdû dibînin. Gelekî keyfa me tê. Gelekî em baş in. Em keyfxweş. Pêşiyan ho 15 sala herzex mala Sebahat Başkan Sebah Başkan em bî mêvanê te. Belê. Tu her hebî, tu gel sax bî û piştî 15 sala me nû hev dît ha. Erê wala em gelekî keyfxweş bûm. Ez çav te kir gelekî keyfxweş bûm. Xwezga wa roja. Erê wala. Zemanekî xweş bû. Em gelekî lo keyfxweş bûn. Mêvan dihatin, keyfa me dihat. Em gelekî keyfxweş dibûn. Em li vê derê jî me nesîbê me li vê derê em em rasta hevdû hatin. Dîsa keyfa em xweş bû. Dîsa keyfxweş bûm. Tu ser çava xêr selamet. Min got wala ez herim silavekê bidimê da. Ser serê min. Tu xêr selamet hatî. Ser çavê min sax bê rehmel dê bavê. Tu bibînî xêr û xweşî de û xatirê. Ser serê min delalê min Xwedê we bistirênê. Em gelekî keyfxweş bin, em hal û hevdû dibînin. Tu sax bî, tu sax bî. Spas her hebî. Ser çavê min. Te ser serê min daye, Xwedê rehetiye bide hewe. Nêrînê te çi cên, gotinê te çi cên? Nêrînê min em îro keyfxweş in ku cima Kurdistanê hatî Eyda Êzîdiya û wilo tev de keyfxweş în û tev de hatine û Belkî hêvî Xwedê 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 te re barişekê û xweşîkê ji me re bênê. Em tev de hatine Kurdistan hemû tev de hatiye Eyda Êzîdiya em hemû tev de Kurd in û em ser bilind in. Birayê me birayê me Hiznî îro me vê dê dît. Ez gelek keyfxweş bî dîtina wî tu her hebî tu çawa nî? Gelek spas Xwedê ji te Ew re keda te ew xebatê te em serketin ji te re dixwazî. Xwedê ji te razî be gelek sax bî spasiya we dikim. Îro em jî îro hatî vê de gelek xweş e gelek keyfa me ji vê de re hat. Îro îda Êzidiya ye çarşamba sor ser xêrê bit ew ji me tê em çi bêjin başka. Tu zelamê camê. Xecê kurcê xwe jî honiye. Îro birayê me zoricê xwe aniye hatiye vêdê. Tu her hebî û tu her dem holê keyf û xweşî û seriyana dabî. Xwedê ji te razî be gelek spas. Mala Bi spas em gelek keyfxweşî dîtina te bî. Eyvallah gelek spas ya te tî. Spas her hebî. ممنون اشتوا ايرو روجك مباركة مقدسة ناف ازيدية چرشنبو ايه Cejna Gelek spas. Baş e gelek spas. Cejna we jî pîroz be. Hûn bi xêr hatine. Ji vê de hatine ji Midyadê Em ji Mêrdînê hatine. Mêrdînê xwe Sax be gelek spas. Tu jî her hebî ser. Tu çanî tu baş î? Sax be spas. Tu çawanî baş ez bawerim te bi nas nekir. Tu ser çava hatî. Tu xêr Sax be siraman spas. hatî. Cejna we pîroz be cejna Bi gelê me. nêrînê te îro çi ye? Nêrînê min ev cara yekem çarşemba serê Nîsanê tê. Di cara ji bo cemayiyê hatibûm. Bi rastî îro zêde zêde qelebaliyek heye. Hem hewa xweş e, hatina biharê girseyî pîroz dikin. Ez bêjim ne tenê mesela gelê me yê Êzîdî, gelê me yê ji her çar parçe hatine, ji gelek ciya hatine helbet xweş e. Wisa wek seyrangehê ye. Mesela berê dema meriv tiştê wisa televîzyonan de didî. Lê îro tu bi xwe bi xwe dibînê hesteke gelekî xweş e. Ez gelekî kêfxweş im ku îro li vê derê me. Tu sax bî, tu ser çava hatî û tu her dem xêr û xweşiyê de. Sax be spas, weşan xweş be. Em gelek kêfxweş î dîtina te jî. Sax be spas, ez jî gelek kêfxweş im. Qewet be ji te re. Em te temaşe dikin. Diyam gelekî ji bernameyê te dengê Botan. Ew dayika min e jî. Dengê Botan dengê me ye û em gelekî jî jê hez dikin bi rastî em temaşe dikin. Hem devoka te, te her tim tu bernameyê çêdikê vê carê ez bawer im hinekî ez ê bêjim. Devoka te hingî xweş e û bernameyên te gelekî tên hezkirin ez jî gelekî jê hez dikim. Sax be spas te here. Stranekê bêjim? Em diyarî Êzîdxanê dikê. Belê nexwe bira ev strana me. Belê kerem ke. Çav. Were were vêdê. Were were. Çav beleka min tu yî por xeleka min tu yî Çav beleka min tu yî por xeleka min tu yî Sur meleka min tu yî jar û perîşan im ez Jar û perîşan im ez. Sur meleka min tu yî jar û perîşan im ez jar û perîşan im ez. Berê temaşevanê hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe Bakurê Botanê Kurdistana Rengîn gundê Kîwex em hatine dawiya bernama xwe serê Nîsanê çûme Şengalê biharek pir xweş hebû vê salê bo me heyrana vê xet û xalê silam û rêz hemî birayên me yên Êzîdî re Cejna wa Çarşema Sor ez dil û can pîroz dike û her çar parçeyên Kurdistanê re û silam û rêz hemî bibînin xêr û xweşiyê de.